پرسیارێکا me heye ku lê ew kê em bêjin li qeleya ya Ankarayê ku li wê derê ewkek çêbû em bêjin sergiyek çêbû di wê sergiyê de ku em bixweşin hem ekîba me ya dawiya heftê çû li wê derê bi destkariya wekû bêjin bi destkariya ew keçek hate kirinê ku gelek hunermend hene li wê derkê ew hunermend kom bûn li gelek bajarên cuda cuda mesela li Hatayê Eskişehirê li Mûşê li Batmanê hunermendên yên destkariyê giştin hevdû li qeleya Ankarayê wek bêjin wek sergiya jî hatin vekirinê heta bîstê vê me heye ev sergî dewam bike em jî wek tîma dawiya heftê em li wê derê bûn çi kete ber çavê me em bavdira temaşe bikin dika kerem kir قیمت وی کس ولی نزانه و یه گنجا وی زمانی قدر وی نزانه و گنجی zaten کس ناشغله وی ضعف عیش ضعف تشغله هنرین لبرون دابونه برهم و دستکارین ست سالی حمول انقره دمهرجان هنرین دستکاریه دنه لقاله Ankara سی bajarên Türkiye سی hunermendê destkariye hem hunerê xwe pêşkêş dikin û hem jî hunerê xwe nîşanê gelê Ankara'yê didin. Bataniyên sêrtî ku bi tevnê û pitayê xwezayî tên çêkirin ji bo tenduristiyê gelek baş in. Tuzlani eva 100 sal bir batani çedikin زعف سباحي ملت اللي دنيرن زعف قلبالغ جي بامتي ولي بجندكين طاي دوغالا بزنا بزنا جدكين ويه هري هفرم جدكين بطاني زعف مقبولة بطاني سيل بطاني زعف مقبولة فيجا يجبوني رومانتيزما اكنما غرلاري باش دباجيره Şivan, berivan, dayık uyendin. Belistokên zarokatiya me ango bebikên destkariye. Zarok bi van bûkan çand û kültura xwe, edebiyat û dîroka xwe hîn dibin. براستی امباسا چاندا برید کن گنجه me خورته me دینا ملی تلفن دستوای yani devlete dur çanda ve nastkın le çanda hoş birtkın emji jibuku je hafta hatta haftayı yani her mirov yani çanda xohin bibe li ser yepsekne em basa cilu berge Mezopotamya ye beretkin car embasa ye cili her ematkin brasti çanda me zengine gerek em li xodi derin em jî armanca me eve em li kolin etkin em bejin gerek çanda me hindane be jivi ali ve yani bu xort genç mesela çanda xozan bin em jware wakaku mankeni piçuk çetkin va pitkava bebeka em va cilu bergal watkin û basa jiyana beretkin beri piru kaleme çi sıkıntı çek ditibin mesela em basa var ojatkin yek uje famt keş xo keyf xoş dibe em jî keyf xoş dibin em basa çanda beretkin yani Kesên ku merak dikin dikarin heta bîstê cotmehê bên serdana Mihricana Hunerên Destkariye.